Bismillahirrahmanirrahim. Çawa hûn jî dizanin sala par di heftê meha deha de Hemasê êriş ber ser Îsraîl bi qasî 1200 însanî hat kuştin. Li gorî medya ne di bin kontrola Cihûy û Siyonîst û Ewropa de ye, ew 1200 a pirê wan ji alî helîkopterê Îsraîl ve bombebarankirina Îsraîl ve hate kuştin, belkî Hemasê 300 400 însan ji wan esker nekuştin. Piştî vê êrişa hanê Îsraîl dest pê kir temamê Xezayê da ber xwe bombebaran kir qetlîamekî mezin pêk anî. Di 21 meha 11 meha mijdarê meha 11 ya sala par de 2023 de Xwedê giravê agirbesekî di navbera Îsraîl û Hemasê de çêbû. Dema agirbes çêbû we jî pir bi çavê xwe dîtiye dema Hemasê taqesa di taqesa hêsîran de em bê kesê di hefsê de Hemasê wêneyekî gelekî mirovperwer, xweşmirovî li gora ruhiyeta Îslamê nîşan da. Ew jî li ku razabû em bê hêsîrê Îsraîl li wir dabû razan, çi xwaribû ew dabû wan, çi vexwaribû ew dabû wan. Dema guhert ji gava em bê vê em bê hêsîr hate guhertin jî li ereba dikirin serokê wan şuştî muamelekî gelekî însanî mirovî ku layiqê dînê Îslamê pêşkêşê dinyayê kirin ku em bê hêsîrê girtû serbest berda. Îsraîliya çawa dikirin? Tazîb dikirin li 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 hêsîrê Filistîniyan lê dixistin, dikuştin, era bivên di gava li heta berj de em bê îşkence bi wan dikir, heta dir mala wan jî lê dixist, nîşanê medya jî nedida, nedî ji mala xwe de jî qise bikin. Gava Hemasê ev wêneyê mirovperwerî însanî a ku li gora layiqê Îslamê nîşan da, em bê Îsraîl û Amerîka û Xerb û temamê Siyonîst û Îsraîlperwerê Ereb û Tirk û Kurd bi cina ketin. Çawa Îsraîl û Amerîka rê dide Hemasê em ê wêneyekî wiha xweş ê Misilmana Îslamî pêşkêşê dinyayê bikin. Te dî li gora wan Hemas lîsta terorê de ye. Yanî nabe em bibêjin rêxistineke terorî wiha wêneyekî qenc û xweş nîşanê dinyayê bide, muamelê wiha baş bi hêsîrê xwe re bike. Ji ber viya carekê din artêş em bi agirbes bi dawî anî hatin, Îsraîl dest bi qetlîamê kir. Salekî sala wext Amerîka, Misir û Qeter xapan ha îro agirbes, ha sivê agirbes heta Îsraîl qetlîamek mezin kir. Sirf ji bo xatirê ku wêneyê Îslamê, wêneyekî qenc û xweş nede dinyayê, 50,000 Filistîn dat kuştin, 100,000 însan zêdetir birîndar e û temamê Xezeyê ser û binê hev kir.